Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevana rokî zemanekî berê de hinek însan li ber dîwar rûniştîne. Ji xwe re xeber didin, li pêşiya wan hezret 200 metre wir datir gorekî piçûçik heye, av tê de heye, hec hecik tê xwe ewha dike û avê dixwe. Avê dixwe diçe. Hec hecik diçe yek dibê aha dibê qemçika wê şil bû. Êdî jî dibê qemçika wê şil nebû maleke 200 metre gol dûrî me teşkûr dî yanî dibê qemçika wê şil bû. Na dibê çavê min tûj in dibê wextê ku ava xwe xwar kir qemçika wê şil bû heta dilopa avê jî bi qemçika wê ve ma. Êdî jî dibê tu ne wisa dibêjî ji vir û 200 metre ka qemçika wê ji kur zû te te çi zû dî maleke ji xwe ji xwe hema ecele xwe lê xist çû. Wele dibê min dî, dibê min dî, qemçika xwe şil bû, ew dibê te nedî, ew dibê te nedî, ew dibê çavê te kor e, ew dibê te kor e, tu nabînî, tap rep li hev dixin. Li hev dixin, hinek tên kuştinê. Tabî ku hinek tên kuştinê dibe dawe, esker hineka jî digirin, wan dixin hefsê, hinek direvin, wesayre pîrek Jinebî dimînin, hinek pîrek, hinek sebî sêwî dimînin. Sal, zeman dikeve arê ê reviyane wan jî digirin dixin hefsê, cezayê wan diqede. Cezayê wan diqede, wan ber didin, van însanan tekra ji xwe re ber wê dîwarê rûniştine eger 10 sal, eger 15 sal zeman ketiye arê bi binê çiqas, belkî 20 sal jî jamde. Yek dibê ax, ax li wê avê dinere. La wela dibê filan kes dibê ji xwe çavê te nedidî, çavê te kor e û ew roj înada te dibê me rabû li hev xist av me felaket anî serê hev qey xweş bû yanî. Êdî jî dibê la wela çavê te nabîne, çavê te kor e ji xwe tu dibê qemça wê şil bû, qemça wê şil nebû, ew dibê qemça wê şil bû, ew dibê qemça wê şil nebû tap rep radibin li hev dixin. Li hev dixin dîsa hinek însan tên kuştinê. Îca gelê temaşevana ev yê hikayekî di zemanê berê de derbas biye, sedema hecacikê li hev xistine ku bi qemça wê şil biye yaxud şil nebiye ji mêra ji hev kuştine. Îca maalesef bilga me bi axlebî bilga me bi sedsala ye em bi xwe bi xwe hevdu dikujin. Dilê nerê wî gundî wî gundî li hev xistine 20 sal ketiye arê 15 20 mêr hatine kuştinê tu dikolî dikolî dibê wele vana beranê wana kuştine sedema beran 37 mêr hatine kuştin. Tu nerê wî gundî wî gundî dinê li hev xistine tu nerî dibê wele donimkî erd e. Tu nerê wî gundî wî gundî li hev xistine tu pêkolî dikolî dikolî dibê wele sînor xelab tune sedema sînor e. Sedema Tûtikê, sedema çêlekê, kurê filankes kurê filankes li mektebê lê xistiye û olayî mezin biye ev du kuştine bi sala dewam kiriye. Gelo viya tişkî pir baş e qey em bi îşê dikin yanî. Em em baş îşê xwe bidin serê xwe em bûne benîştê devê xelqê. Li ser me fîlma çêkirine bi sala fîlma çêkirine di fîlm da dibê çi? Dibê kalê kalê te kalê kalê min kuştibû. Ê dibê kalê kalê te jî kalê kalê min kuştibû. Ji bo çi? Ji bo baxçê xiyara. Di fîlma da. Tu mamê Tirkiye wî fîlmê sêr dike. Îca min de dişînin dewletê xerîb jî wî fîlmê sêr dike, evan însana wihan in, wihan in, bi xwe bi xwe ji hev dikujin, ji bo xiyarkî, ji bo zebeşkî, ji bo firingîkî, ji bo tûtikekî, ji bo mêşinekî. Gelo çi îcab dike? Çi îcab dike qey? Çi tîne serê me înat tîne serê me înat. Şeytan zor dide me jî, zor dide qarşê jî gur bi bere gur em rev dixin yanî. Hanê meşhûr e dibên kî çend bavê mêraniyê hene, bavekî mêraniyê jî rev e. Em ê ji ber wan birevin. Bira em wan li hev nexin. Em ê ji ber wan birevin. Bira zarokê me û zarokê wan nebin xwedî neyar. Îcab dike qey em mêra ji hev bikujin yanî. Malê dinyayê tê diçe gava mêr ket erdê nayê. Çû. Wî têxe minê erdê xweliyê lê kin belkî hinkê bên rehma Xwedê lê be belkî hinkê bên geber bibe. Sonî di ser hevatine yanî. Bilga me de hev du kuştine 30 sal, 40 sal ber derê mehkemê de hev du kuştine sonî ya sonî rabûne çi kirine rabûne li hev hatine. Pekî madem kî ku em ê paşê li hev werin em ewil li hev werin çi îcab dike yanî. Îro jî em dinêrin kî bala û didinekê way hev du kuştine sedema çi ye ne deh donim erd. Tê dinêrî her du teref jî zengîn in. Îhtiyaca her du terefa wî jî bûyî deh donim erdê tune. Eyna de yanî ew ya wî ya qişqirtmiş dike, ew ya wî ya qişqirtmiş dike. Hadê bere hadê gurm û bere gund de lafxîn yanî. Ez kurê filankeso me, wey ez jî kurê filankeso me, ez bavê filankes im, ez ê ji wan kêm bikim qey. Pîrek jina mî dimîne, sebî sêwî dimîne. Dayik çavê bi stêrk dibe. Heta sax be axîn dikişîne, heta ku sax be. Kurê bi gula hatiye kuştinê çunkî. Îcab nake. Wellahî îcab nake, bîllahî jî îcab nake yanî. Nehlet li malê dinyayê were. Kîja gundê ku li hev xistine te nerî ca ji wan te hatiye kuştinê, tu dikolî dikolî, Serê salke, serê du sala, serê sê sala ku însan çûne xwe avêtine vîya li jî wîya li jî werin li hev werin. Qey gelo însan pir muhtac in ku werin ji wan re dibin li hev werin yanî? Wê heyet bigihîjin hevdu xir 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 mesrefa xwe bikin ereba bidin dû hevdu werin ber derê me em ê bêjin wela li hev nayên. Wê herin ber derê qarşiyê bê li hev nayên. Xelk jî henekê xwe me dike. Yanî li ba Xwedê jî mesûliyeta vîya heye, li ba Xwedê jî. Wellahî car heye meriv nizane ku meriv bêje çi yanî. Hanê meşhûr gotin kî heye dibê ya malê axa diçe canê xulam dêşê. Wellahî olayekî gava li bilga me çêdibe, kuştin çêdibe, însanê vê bilgê sax binê tesîrê de dimîne. Ber dikeve, zikê xwe de dibeece, çima viya wiha çêbû, digije kîl serê xeber dide, çi îcab dike yanî. Hanê meşhûr e, dibe mêrkê çiyayî ji çiyayî tê deştê, zemanê berê ye. Dinêre xatiyê we kuçik çêkiriye û qûçxane daniye serê dipirse dibe şorbe ye. Û qeselê dixe binî, qeselê dixe binî û ji bo şorba bipije bixwin. Mêrik dilê xwe de dibe ya were dibe em li jorê êzinga dixin binî. Şorbe li ser êzinga çêdibe û dikele em dixwin. Van qesela wê şorbê çawa bikelîne werhasil şorbe çêdibe. Xatî teyfkekî ticê dike dide wî mêvanî. Ev ya dibe şorba ku ser qeselê çê bibe wê çi germ bibe hay lo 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 germ nabe. Hema dibe xwe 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 be hebe hebe devê li hev dikeve îdî nizane bêje çi dibe xatî xatî xaniyê we ser çend kêrana ye. Xatî dibe kurê min xaniyê me li ser sebrekî û deheb pifa ye ku te piçkê sebir bikina du cara gotina te bixwarina qirka te nedişewitî. Qey îcab dikir te qirka xwe şewitand yanî. Hadê viya qirka wî şewitî, deh pazara wî dine qirka wî wê baş bibe ji xwe re ders jî send. Feqet em ji van kuştina ders jî nasînin wê çawa bibe ji halê me nî. Wellahî belkî bi hinek însana xweş e ku wiha tên kuştinê anî. Çiqa însan ku ber dikevin belkî êk heqa ne'letê jî dibarîn hene, êk dibê qenc û xweş jî hene, êk kêfa wan jî te hene. Rokî berî rokî em ji xwe re aqil bigirin. Rokî berî rokî em ji xwe re aqil bigirin. Bira xelk li ser me fîlmê sînemayê bi şeklekî din çêkin. Ne ku bêjin kalê kalê te kalê kalê em kuştiye ji bo baxçeyê xiyara ji bo baxçeyê nizam çi yanî. Sira êdî hatiye me em ê ji wan bikujin. Bi sirayê hev dikujin ya. Ya wehşetiya wan nava heywanan de jî tune bawer bikim yanî. Li vê derê li hev dixin, dipirsin, dipirsin, ji hev dikujin, nêrên wan kurekî wan li Adana ye, kurekî wan li pênc min Entabê ye. Rebeno 20 sal berê çi em em bêjin Mêrsînê, çi Îzmîrê ji xwe mekteb xwendiye bûye memûr li vê derê vana diçin bi dizî teq berdinên li wî li wî dikujin wala min mêrê xelkê kuşt. Teedilan mêrê xelkê kuşt yanî. Mêranî ne ev e ne ev. Mêranî ew e ku di mala xwe de hizûr çêke. Hanê meşhûr e dibên ya ku dostê te hezar heb bin hindik e, ema ku neyarê te yek be pir e, tu nikarî bi şev rehet razî. Tu nikarî bi şev rehet ji derva werî. Ema ê ku neyarî wî tune bin, yekê şevê jî digere, di do şevê jî digere, bi roj digere, wê kî çi bike jiyanê? Îca gelê temaşevana ji bûna Xwedê, ewil ji bo Xwedê, ji bo Hezretî Resûlullah û ji bo huzûra mala xwe em îca bike em ê gavekî ji pa re werin. Qet mireq nîne. Anê meşhûr e dibê tu gav ji bo ku tu ji pê re herî, tu gerek gavekî ji pa re werî. Em ê wî gavê ji pa re bavêjin bira ew kêmasî ji me re be. Halbikî ne kêmasî ye, mezinayî ye ew ya, em sebiyê xwe naxin belayê, em birayê xwe naxin belayê. Ema ê me çi ye eyna de yanî. Gelê temaşevana camêrê ku hatin xwe avêtin me ji bo me tên. Ti mecbûriyeta wan tune ku werin ba me. Em jî qedir bidin wan, ji bo xatirê ku Xweda jî qedir bide me, huzûr têkeve mala me jî mala qarşî jî em loqî nan bixwin. Em tev jî dirûme me xweş in yanî elhemdulîllah yanî. Mirina Xwedê li me kêm e. Başqa? Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.